guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşekenu û bi mijareke taybet em dîsalî pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em li pêşberî we ne. Belê Murat, me got mijareke taybet em dîsa bo bernameyeke taybet hatin cem hev. Îro tu zanî çardê Sibatê ye. Belê. Roja evîndaran. An jî dibêjin roja Valentînê. Me got em jî bernameyeke taybet ser vê rojê amade bikin ser evîn û evîndariyê ser vê rojê xeber bidin. Sezgîn roja evîndaran li her kesî pîroz be, bi taybetî li dildar û evîndaran pîroz û binbarek be. Ji ber ku roja evîndaran ez dibêm tu êjmeret helbestên evînê bixwînîne wer. Yani divê bernameyê de zê xeber nedim tenê ji xwe re qehwa xwe vexwim. Helbestê çi hal. Tedî bernameyê me ser felsefeyê û em jî meselaya eşq û evînê di çarçova felsefeyê de binirxînin ez dibêm. Yani di roja evîndaran de jî em ji felsefeyê xelas nebûn Sezgîn. Yani ev felsefe tiştek çawa ye di her mijarê de derdkeve pêşiya me em jî xelas nebûn çûn. Na em jî xelas jî nebin û bira felsefe tim û tim di jiyana me de hebe felsefe. Helbet ji bo te xweş e yani tu pirsê giran ji min dipirsî û bi rehetî qehwa xwe vedixwî ez heta bersivek didim qehwam sar dibin ev neheqî ye. Vê carê pirsê giran napirsim. Em ê li ser evînê xeber bidin Murat, evîn û felsefeyê. Yani tu xwe ez jî wek pisporê evînê me. Tu pisporê felsefeyê. Li ser roja evîndaran, roja Valentînê xeber bidin. Li ser gul û kulîlkan bine çi xweş te Nergiz jî danî ser masa xwe. Nergizê Diyarbekirê ne ji Diyarbekir hatin. Îro yani mijara me ne giran. Rehet bi, tu dixwaze em dest pê bikin. Baş em dest pê bikin, tu bi pirsa ez bêjim, tu zanî felsefe bi pirsa dest pê dike. Belê. Te dît me di serî de got îro çardê Sibatê roja evîndaran e. An jî roja Valentîne. Sezgîn bibore. Berî ku bipirsî pêşî ez ji tiştek bipirsim. Belê kerem bike. Roja evîndaran an roja Valentînê yani çi ye kînga derketiye çima çardê Sibatê tedî gavam qala eşq û evînê dikin tim bihar tê bîra me yani nizanî em bihar tê bîra min. Tedî di biharê de gul û kulîlk vedibin xweza xwe dixemlîne yani tam digor eşq û evînê ye bihar. Lê roja evîndaran yani çima orta zivistanê di çardê Sibatê de di navê berf û sermayê de seqemê de yani çima çardê Sibatê? Murat ev çi pirs bûya ne serî hege ne binî. Wele tu dipirsî Sezgîn yani kaycar tu bersiv bide tedî çawa ye mera bipirse çi rahete ne wer. Zehmet e bi rastî jî. Kerem ke la ez jî bi rehetî qehwa xwe vexwim. De baş afiyet be. Murat, roja evîndaran, roja Valentînê wek rojeke taybet di sed sala pêncan de derdkeve pêşiya me. Em dibêjin roja evîndaran lê li cîhanê giştî wek roja Valentînê tê zanîn û bi vî navî tê pîrozkirin. Valentîn wek wate yani bi wateya dildar, evîndar, xoşewîst me re kar rave bike û hem jî wek naveke taybet. Yani ev naveke rahîbekî ye. Aras ne rahîbekî tenê. Di qeydên dêra Katolik de navê sê heb Valentînayan derbas dibe ku ev her sê Valentîn jî ji ber baweriyên xwe di çardê Sibatê de hatine kuştin. An li gor baweriya wan hatine şehîd kirin. Lê a herî zêde tê zanî rahîbekî li Romayê dijî û di sed sala Sisiyan de hatiye kuştin. Çima hatiye kuştin? Yani çi tekiliye bi evîndarî dildariyê re heye? Murat tu baş elîmê pirsa ha. Heta Sezgîn rahetiye. Murat dibêjin İmparatorê Romayê qanunek derdixe û zewacê li leşkeran qedexe dike. Çima leşker, çima nezewcin? Çima ji bo ku karibin karên xwe yên leşkerî baştir bikin. Yani gava ku derin şer li dû wan kes nemîne. Karibin bi hawakî profesyonel karê xwe bikin û bi artêşê ve xwe zêdetir girê bidin. Ez neşaşim ev di Osmaniya de jî heye. Erê dema ew ocağên yenî çêrê. Di artêşa wan de jî yani zewaca leşkeran qedexe ji bo girêdayê artêşê bin. Rast serdemên berê de ew dê devrên împaratorî de qedexên bi vî şiklî leşkeran li eskeran dihat ferskirin. Îca Valentînê Ezîz li ber fermana împarator radibe û bi dizî leşkeran dizewicîne. İmparator pê dihese û di çardê Sibatê de wî dikuje, îdam dike. Rehma Xwedê lê be. Amîn. Loma çardê Sibatê wek roja evîndaran, roja Valentîne. Ser navê wî tê qebûl kirin, bi vî navî jî tê pîroz kirin. Sezgîn mesela çardê Sibatê bi taybetî min pirs kir. Belê. Ev çardê Sibatê
بری خریستیانی جو وک روزه که تایبت درد که پیشیامه مخواست تکیلیا وان فهم بکن. چه تایبت من دیاوی هی مراد؟ چه تکیلیا هید باوریا یونانان ده چارده سبات yani orta zıvıstanı daveta hera Zeus'e. De mitolojiya Yunan'da Çile hatta orta sıbatı yani takriben te çarde 15 sıbatı vakti zavaca hera Zeus te kabul kırın. Yani vakteki piroze jboyvan. Ev çant dure derbasi Roma'ya jidibe u 15 sıbatı jbo Xuday bereketi Lupercus festivalek datinin u piroz dikin. İja şevi beri festivaleji yani çarde sıbatı jbo keçu xort hevdu nas bikin behevre bizewcin vek çawan bejin navi keçika li qağıza dinivisin davêjin qutiyekî xortê ciwan tênê vana dikişînin îca kî ji kîre derkeve ji bo festivalê bi hevre derbas bikin hevdû nas bikin yani qismet kî ji kîre derkeve te wilo got ew beşa Newrozê ya me Muzîna Ahmedê Xanî hat bîra me belê wek şeva Newrozê jî belê ji bo keçû xort hevdû nas bikin hevdû bizewcin yani armanca vê festivala miqal kir jî li ser navê Xudayê bereketî Lupercus تیچه کرن آرمانجا ویژه و یعنی جبوی که چخورت هفدو ناس بکن و بزوجن یعنی خویای اف چارده سباته هم د میتولوژی ده هم جی د دیروکی ده درتکه و پیشیامه ایجا کیجا راست هم نزانن yani carna çirokin mitolojik u bu yerin rasti pır dikevin nafev pır tevlihev dibin meranlık aracı nafev binaqine teni emzanın çarde sıbatê divê evîndar ji hev re gul û kulîlk bistînin yana îşî wan zor e wala Murat carna gul û kulîlk jî qelas nake ma çarde sıbatê de sendina gul û kulîlkan sendina diyariyan ne lîstiken kapitalizmê ne yani caiz e ne caiz e tu çi dibêjî sezgîn temikir xwecû melê tedî dimiha Remezanê de derdkevin televizyona millet şu an pirse ma caiz e ne caiz e şku zanım yani bragul û kulîlka ji hev re bistîn ne tiştekî xerabe mêze nêrgiz derketine li Diyarbekirê domin di wêneyan de dî li Akrê nêrgiz derketine li bazara têfirotin dîmenên xweş bûn bira nêrgiza bistîn ji hev re xweş herî lê me ra ditirse gul û kulîlka jî bistîne wê royê tedî tim dibên niza lîstikî kapîtalîzmê niza çerxa kapîtalîzmê yani her jara me ra kulîlk distîne bi fedî me ra dikire û dibe nizanim yani ew çawa be Herî Murat her çarde sıbatê roja evîndaran illim em ji yekî ser kapitalizmê tişna dibîzin yani çi ye mesela kapitalizm û roja evîndaran çi tekiliya wan bi hev heye erê ji xwe 364 ro kapitalizm tune tenê hew wê royê derdikeve pêşberî me hinek lalîkî sezgîn ev mesela kapitalizmê ne meseleyeke bêbingehe yani ji bo rojên awa bi taybetî roja evîndaran tedî em li ser xeber didin roja evîndaran tim wek rexne qala kapitalizmê dikin dibêjin kapitalizm van rojan yani wek roja evîndariyê bi zanebûnî derdixe pêş ji bo van rojan tişt zêdetir bên firotin bi rastî jî gava ji aliyê danûstendinê lê dinêrî di roja evîndaran de danûstendin zêdetir dibe ji xwe rexneya ser kapitalizmê jî em li vir dibînin dibêjin kapitalizm wek her tiştî eşq û evînê jî wek metayeke wek tişteke dibîne û dixwaze hundirê wî vala bike gava hundirê wî vala dike wî ji vateya wî jî dûr dixe û wê çaxê dikare wî bi rehetî li gor xwe li gor hebûna xwe bikarbîne loma kapitalizm wek sîstemeke pir alî dixwaze bandora xwe li ser eşqê jî nîşan bide û em bêjin dixwaze ser tahakkûmê bike yani tahakkûmeke çawa ye di jiyanê de em vê tahakkûmê çawa dibînin sezgîn em gava dibêjin kapitalizm tedî pêşî ekonomî tê bîra me yani rast e kapitalizm li ser ekonomiyê ava bûye û bingeha wî ya herî xurt ekonomiye hilberîna ekonomiyê lê kapitalizm sîstemeke pir alî ye di roja me de ku sîstema îro di nav de em wek sîstema kapitalîst bi nav dikin di her aliyê de jiyana me dibin bandora kapitalizmê de ye bi vê bandorê re têkiliya mirovan û helbet eşq jî diguhere di sîstema kapitalizmê de êdî eşq ji hesteke kur bêtir wek tiştek wek metayek tê dîtin yani hest ne giringin metayên tên kirîn tên guhertin giringin wek mînak di roja çardê sıbatê de tedî me qala sendina gul û kulîlkan kir ne tenê gul û kulîlk yani em qala gul û kulîlkan dikin lê çi tên kirîn heddî tune yani hesabê hesabe
di çardê sibatê de bê bi reklama bû weşanan li ser insanan bandoreke çê dikin. Gava reklama tiştan dikin, belkî bala te jî kişan dibe, ji bo derxan pêş dibêjin ev tişt nîşaneya hezkirinê ye. An jî dibêjin eger hûn dixwazin evîna xwe bînin ziman viya bikirin. Yani hestê însanan jî li gor vana diguherin bi vê nevê. Tu çiqas hezbekî heznekî ne giring e, eger wê rojê tu diyarî nestînî, weke ku tu ji evîndarê xwe hez nakî xuya dikî. Belê. Tedî qarîqatûreke Marxê belkî te dîtibe, çardê sibatê gul sendiye li paş xwe vedişêre dere mala xwe û dibêje ezanim lîstikê kapîtalîzmê lê nestînî jî dixeyde. Yani feqîr û Marx jî ketibe vî halî? Yani Marx ketibe vî halî êdî me bifikire. Loma bi vîya wayî dixwaze kapîtalîzm hem sektora danûstenê berfirehtir bike, hem jî qîmeta hestên însanî kêmtir bike. Çima kapîtalîzm dixwaze hestan bêqîmet bike? Ya divê meselê de nêrîna kapîtalîzmê li ser însan derdikeve pêşiya me, divê em ser vê pênaseyê bisekinin. Li gor kapîtalîzmê însan danûstendinê dike. Yani danûstendin di xwezeya însanan de heye û hebûna însanan jî girêdayî danûstendinê ye. Divê danûstendinê de em qala tîcaretê dikin. Lê li gor sosyalîzmê, yani an li gor Marx em bêjin, însan nebû danûstendinê, bi hilberîneke afrîner dikare bibe însan. Ev hilberîna afrîner jî bi hestan çê dibe sezgîn. Yani li vir gava em qala hilberîneke afrîner dikin, helbest di nav de, roman di nav de, müzik di nav de. Yani hest tu nebe afrîner jî. Belê, van tiştê em dibêjin giş li ser hestan ava dibin. Her çiqas ev hest xurt bin, hilberîna afrîner, fikrîna kur jî ew qas xurt dibe. û însan bi vîya wayî hebûna xwe îfade dikin. Helbet ev nêrîna Marx ji bo kapîtalîzmê talûke ye. Yani hilberîna afrîner em çawa bêjin rê li ber hilberîna kapîtalîzmê digire. Loma Marx dibêje kapîtalîzm sîstemeke wer ava kiriye ku nahêle însan di nav sîstema kapîtalîst de guh bidin hestên xwe û li gor hestê xwe bijîn. Tedî fîlma Charlie Chaplin Modern Times heye li fabrîqayekî derbas dibe. İnsanên li wir dijîn bi saeta aynı tiştê dikin. Yani wek makîneyekî. Nafikirin. Yani ji bo vê tiştê bikin. Tenê karê xwe dikin. Marx qala vê sîstemê dike. Yani divê bifikire karkerekî li fabrîqayê dişoxilî royê 12 saat 15 saat li piya tim aynî karî dike wek makîneyekî. Viya ji hestên xwe dûr dikeve. Êdî wext namîne halî wî namîne got bide hestên xwe. Tiştê kapîtalîzm dixwaze jî ava viya ye. Yani kapîtalîzm bi vê rîyê hesta bêqîmet dike. Te pirsiya te got çawa bêqîmet dike. Yani li gor kapîtalîzmê însanên bi vî şiklî ya însanên pir goh nedin hestên xwe wek makîneyeke baştir dikarin bên kontrol kirin û bo sîstema kapîtalîzmê bên bikaranîn. Lê tişteke ecêb e, kapîtalîzm zewacê giring dibîne. Yani dibêje bizewcin, mala xwe deynin, zarokan çê bikin. Murat, kapîtalîzm jalîkî dixwaze eşq û hestan bêqîmet bike, jalîkî jî dibên bizewcin. Dibêje bizewcin. Ev çawa dibe? Eşq ne giring e sezgîn. Divre de digava qala zewacê dike. Yani zewaca bê eşq. Zewac be eşq be bê eşq be ferq nake. Yani dibê bizewcin mal deynin, malbat deynin. Yani di zewacê de zewaca ku kapîtalîzm qal dike ne giring e eşq. Dibêje însanê di nav civakê de divê bizewcin. Zaroka çê bikin, malbatan ava bikin. Bi vî awayî zêde bibin û bikevin nav sîstemê bixebitin. Çimkî berdewamiya sîstema kapîtalîst girêdayî hilberînê ye. Bo wî jî însan lazim in. Nüfus lazim e. Li vir tişteke giring heye, gava qala zêdebûna nüfusê dike, gava qala zêdebûna zarokan dike, tim qala malbatê dike. Yani zêdebûneke bi malbatî, ne bê zewac. Çimkî malbat wek komîkekî dibin kontrola sîstema dewletê de ne. Û di nav sîstemê de kontrola wan rihet e. Perwerdehiya zarokan, tenduristiya zarokan, hejmara zarokan vana giş dibin kontrola sîstema dewletê de ne. Yani tu jî wek parêzerekî baş zanî zewac, avakirina malbatê kî bi kî re dikare bizewce, di kîja şerta de dikare bizewce. Giş şert û mer cîwan hene ne û vana jî jalî dewletê ve têdanîn. Wek sîstemeke mekanik wek makîneyeke bê hest bifikire.
لê gava em nêrînên li ser eşqê yên serdemên berê dinêrin, em hinek hest û hestewarî em bêtir dibînin yani li vir. Erê hinek Murat qala zamanê berê bikin. Ejî wek kalê zamana. Te got kapitalizm û nizamçı têbike ku em ji evînê sar bin, hinek qala tiştên xweş bike ji me re di serdemên berê de nêrîna li ser eşqê ser evînê çi bû? Mînak mesela serdema antîk de em eşqeke çawa dibînin. Sezgin ji bo vî ji mîtolojiyê mînakek bidim, di mîtolojiya Yunana de bi taybetî li ser eşqê li ser evînê çîrokên pir xweş hene û gava me ra dixwîne me ra dibîne ew hinek têgehên ve navên wê royê bikaranîne hîn jî em di roja me de bikartînin. Ev çîrok ji aliyê Aristofanes tê neqil kirin. Aristofanes dibêje eşq bingeha xwe ji mîtolojiyê digire û qala çîrokekî dike. Dibêje hebû tu nebû. Di zemanên berê de însan wek jin û mêr ji hev ne cuda bûn. Her du jî bi heve di nav laşekê de hebûna xwe didomandin. Jiyarê ji dibêjin androginos. Ji ber ku du cins hev temam dikin, rihêwaniyeke vana pir baqilin, pir jîr û jêhatîne û demeke şûn de hêza wan zêdetir dibe, bihêz dibin û demeke şûn de jî serî li ber Xwedaya radikin. Yani hêzê digirin destê xwe, serî li ber Xwedaya radikin û Xweda wek tu zanî pir hêrs dibin, wan ji hev vediqetînin wek cezayekî. Duruska davêjin. Ji hev vediqetînin. Her yekî davêjin aliyekî dinyayê wan di dunyayê belav dikin. Aristofanes dibêje ji wê royê şûn de rihêvan androginosan ê ji hev veqetîne li hev digerin. Gava rastî hev tênê jî eşq derdikeve olê. Yani li dunyayê li ser ev ji wê royê şûn de rihêvan li hev digere û dibêje loma kesên ji dil û bi rastî ji hev hez dikin, kemasiyên hev temam dikin, hêzê didin hev, rihêwan dibe yek, dibe ev jî hêza evînê ye. Yani hêzeke xweş û mezin nebinin. Bi rastî jî çîrokeke xweş bû. Yani eşqeke wiha nizam bi destê kesê nakeve herhalde. Erê zehmet e bi rastî jî Murat di serdema antîk de wekî din eşq çawa tê nirxandin. Sezgin belê wek te got çîrokeke xweş e, lê mixabin ev tenê çîrok e, gava em li jiyana rastîn, jiyana rojane dinêrin, em nêrînên wer romantîk nabînin. Di Yunana antîk de mêr bi her awayî ji jinê bilindtirin. Yani jin em çawa bêjin wek heyîneke kêm û bêqîmet tê dîtin. Wek hemwelatînayê qebûl kirin, nikarin beşdarî demokrasiyê bibin, ji alî mîras û perwerdehiyê ve tu mafê wan tunene û mafê wan ê eşqê jî tuneye. Di Yunana antîk de jin ew qas biçûk û bêqîmet tên dîtin ku ne layıqê eşq û evînê ne. Dibêjin mêrekî Yunanî ya bi esil tenê dikare evîndarê mêrekî dinê be. Helbet dibe ew jî Yunanî be û bi esil be. Li vir em qala çawan bêjin ji bo wan eşq wek hesteke bilind tê dîtin û li gor wan jin ne layıqê vê hestê ne. Heyîna jinê bo wan tenê bo zewacê û çêkirina zarokan giring e. Ji bo vê nêrînê filozofçe difikirin Murat, yani wek civaka xwe difikirin ya fikrê wanên cuda hene? Sezgin gavam li filozofên serdema antîk mêze dikin di Yunanistanê, yani mixabin ew jî wek civaka xwe difikirin. Bi taybetî Aristoteles gavam li fikrê wî mêze dikin, li fikrê wî yên ser jina, ew jî wek civaka xwe difikire û jinê bêqîmet dibîne. Ji xwe gavam li wê serdemê mêze dikin mesela wek filozofên jin em pir kesa nabînin. Yani ne iştine jin pir xwe îfade bikin, derkevin pêş helbet çend mînak hene, lê bi taybetî filozof jî wer difikirin. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim, li ser eşqê, li ser têgeha eşqê di serdema antîk de em hinek tiştên teoriyên cuda jî dibînin. Mesela ne tenê qala eşqa di nav du însanan de dikin, wek teoriyeke felsefî eşqê bikartînin. Demokritos gava qala atoma dike, wek arke qala atoma dike, dibe atom tenê cem hev heyînan çê dikin, ji hev vediqetin heyîn ji ortê radibin. Ev hatina wana cem hev bi eşqekî çê dibe. Dibe tiştê ku wan tîne cem hev eşq e. Dîsa Empedokles di sistema xwe arkeyê de qala eşqê dike, dibe bi eşqê ew heyînên
بنگهین تینه جمع هف و به نفرت جهف ودقتن یعنی نه وک هستین مروی نه هستین مروی لی وک دو انتولوژی دجی ویا بکارتین دیسا آهری بالکش پلوتینوس وک شوپینری پلاتون یعنی جیره دبین پلاتون پاریزی نوجی اوجی قالا عشقیت که و دبی تشتی کو جیهانی آفران دیه عشقه یعنی عشق وک تیگه که فلسفی جی ده سردم آنتیک ته تی بکارن باش مرات مجدما مدرن دست بکر و مقالا کپیتالیزم کرد دور وگریان سردما آنتیک از بیم ده ناوبری ده والایه کما سردما ناوین ده ام عشقه که اوینه که چاوا دبینن فیلوزوف وی دمی لسر اوینه چید بیجن لسر عشقه چید بیجن ده سردما ناوین ده ام عشقه که پیروز دبینن سزگین عشقه که الهی دبینن چما ام قالا اوینه که الهی دکن ده فلسفه سردما ناوین ده باندورا دینی به تایبتی ده فلسفه Avrupa'ya da bandora Hristiyani perzedeye. Yani de her mecari de em bandora dini dibinin. Loma de nirxandina eşqi de jî em bandora Hristiyaniye dibinin. De serdema navîn de eşqa herî mezin eşqa Xudaye. Yani qala eşqa ilahi dikin. Ev eşq ji hemû hestan, ji hemû eşqan bilindtire û pîroztire. Li vir em karin qala Agustinus bikin. Agustinus wek temsilkarê felsefeya serdema navîn navekî giring e. Agustinus dibêje hestên rojane, hestên li ser jiyana rojane û jiyana em tê de ne hestên bîqîmetin. û ev hest mera ber bi gunehan vedibin. Lê eşqa Xuda wek eşqekî pîroz û hestekî birûmet li dinyaya dinê mera digîne bextewarî û xelasiyê. Di serdema navîn de felsefeya serdema navîn de sezgîn migûen bandora Hristiyaniyê zêde dibînin. Ev bandora xwe wek tedîl ser eşqê jî kiriye. Yani di Hristiyaniyê de di dînên semavî de ev dünyaya em tê de ne jiyana em tê de dijîn pir ne bi qîmete. Yani ji bo jiyana dinê, ji bo jiyana ahîretê divê di nav xebatekî debin. Loma eşqa li vê cîhanê jî wek bêqîmet e. û Agustinus dibe mera ber bi gunehan ve dibe. Eşqeke ilahi qala eşqeke ilahi dike û dibe bextewarî divê eşqê de ye. Yani mera dibêt eşqa ilahi di dilê mera de çiqa zêde be mera ji xerabiyan ew qas dûr disekine mera li gor Xwedê tev digere, li gor daxwaza wî tev digere ew jî me dibe bextewariyê. û ne tenê Hristiyanî di felsefeya İslamê de jî ev nêrîna ilahi, eşqa ilahi em dibînin bi taybetî di tasavvufê de, di nêrînên tasavvufê de jî ev eşqa ilahi wek eşqeke pîroz û birûmet derdkeve pêşiya me. Yani serdema navîn bêtir bandora ol dîn heye. Çi rojla çi rojava. Bele çünkü di serdema navîn de yani gava em felsefeya serdema dinirxînin divê em bi bûyerên dîrokî ve binirxînin. Gava em mêze dikin Hristiyanî jî, İslamiyet jî di serdema navîn de derketine ol dünyayê belav bûne. Loma bandora dînê li ser Hristiyaniya Roşilatê û Hristiyaniya Avrupayê heye. Belê em dibînin bi rastî jî li gor her serdemê li gor şert û mercên wê demê fikrên însanên yên li ser eşqê jî guheriye. û belê li gor serdemê jî guheriye sezgîn mi gotina te birî bibore. Tenê nel gor serdemê, nel gor şertên gelemperî. Yani nêrînên filozofan li gor jîna wan taybet jî guheriye. Mesela Nietzsche, gava em fikrên Nietzsche ser eşqê dixwînin yani dilê mera ji eşqê sar dibe, mera ji eşqê de tirse dibe eşq barbariye, tişteke hebûna mera tune dike, nizaçi o bingeheke felsefî jî datîne ji bo wê. Yani gava mera jiyana Nietzsche dixwîne ji xwe mera dibîne çima wergot. Yani dilê wî ketî salo me qebûl nekirî. Çiye bi yekê dinê re zewciye, oğluma Nietzsche ji eşqê wek sar bûye. Yani di nêrînên felsefî de helbet tesîra jiyana taybet jî heye û şertên gelemperî jî li ser fikrên felsefî bandorê dikin. Ew berhema Schopenhauer ser metafîzîka eşqê hat bîra me? Bel Nietzsche pir xwendiye wî ye. Belê. Dekan bilerin de pêşerojê de dahatûyê de li ser eşqê nêrînên çawa bibînin. Murat qehwa me hêdî bi dawî dibe
لسر عشقی لسر اوینداری گودنین تین داوی هبن کرم که بیجی یا تو نخوازی جمره تو خوازی هلبسته که بخونی نه سزگین جو خودم نخنا بخوننا هلبستان ام به فلسفه دوام بکن د سری د مقاله 14 سبات او لیستکین کاپیتالیزم کر لی تو زانی یا مرا گلو کلیک نکرجی نابه یعنی تعلقیه که مزنه ریسکه که مزنه مرا به گلو کلیل کره جبو ام د 14 سبات د نکه و ناف چرخ لیستکین کاپیتالیزم چاره سریه که من هي واه چی مراد که هلا مجبور روشي خلاص كي قالك كز 14 سبات ده شهر دكن دفج هف بردن مالو مرباط بلاف دبن زاروك لورتي دمينن جبلايا 14 سبات مج مروفاي جي خلاص بكمرات سezgin teoriya min ev e. Ana 14 Sibatê gelek kes naxwazin ji dildarên xwe re ji evîndarên xwe re kulîlka bistînin. Çi jin çi mêr ferq nake. Dibêjin ev lîstka kapitalizmê ye, çerxa kapitalizmê ye. Sedem ne ew e? Yani ez sedema bingehîn ez zanim. Sedem çi ye? Sedem buhabûn e. Ji ber ku 14 Sibatê gul û kulîlk sê çar qat buha dibin, naxwazin bistînin û dibêjin ev lîstka kapitalizmê ye, ev çerxa kapitalizmê ye. Yani derin telefon û kompîterên herî buha, cil û solên bi merqeyên herî buha distînin, ew nabe lîstka kapitalizmê. Lêgava derin 14 Sibatê kulîlkekî distînin, dibêjin kapitalizm, çerxa kapitalizmê. Ev lîstikên kapitalizmê çi lîstikin min fehm nekir yani nizanim. Çare çi ye? Çare ev e. Bira di sêroberê kulîlk bistînin bi erzanî têxin avê û 14 Sibatê bidin evîndarên xwe. An jî em 14 Sibatê biguherînin. Tu zanî li gor hesabê me kurmanca taqvîma me 13 ferq heye. Em jî li gor hesabê xwe kurmanca em pîroz bikin bigirin 27 mehê. Wê rojê tişt erzanin yani bi rahetî karin kulîlk jî bistînin, gul jî bistînin, nêrgiz jî bistînin, tiştê dinê jî. An jî bi min a herî xweş bira kîloyek şêranî bikirin û bi hev re bixwin ne hewceyî gul û kulîlkan e. Wala fikrên baş in Murat ev jî heye ev hat bîra me tedît çend salên dawî di nav me Kurdan kevne şopiyek bi min pir xweş zindî bû Seva Mêxekreş. Ha belê rast e Seva Mêxekreş mêze 14 Sibatê ne tenê lîstikên kapitalizm tiştê xweşî derdixe belav dike. Rast e sezgîn bi xêra Seyvan Sadiyan em jê re spasiyek dikin. Çandekî hema bêje ji alî me gelekan ne dihat zanîn. Yani di nav Kurdemiyên Roşilat de belkî dihat zanîn, nav wan de belkî dihat bikaranîn. Erê sal çend sal ez. Erê çend sal yani li Bakur em dibîzin. Li Bakur em dibîsin bi xêra Seyvan Sadiyan em jê re spasiyek dikin ku çandekî wer xweş, çandekî wer bi qîmet dîsa zindî kir û her sal bi çalakiyan ev tê dewam kirin. Yani sala berê jî û îsal jî min çendiya afîş dît ew însan bên cemhev sevên Mêxekreş çêkin. Dibêjin kesên dildar yani dilê wî bikevekî vê sevê çêdike û dide dildarê xwe. Bi min çandeke xweş e yani divê em dê xwedî derkevin û belav bikin. Em cardin ji Seyvan Sadiyan re spasiya dikin. Mala wî ava bi saeta wî xweş hunermendekî hêja ye. Belê Murat em jî ketin nav lîstikên kapitalizmê û bernameya xwe li ser 14 Sibatê amade Belê belê. Em zû biqedîn û ji nav vê lîstikê derkevin ji nav çerxê derkevin. Erê kam hêdî em xatir bixwazin ji godarê xwe. Belê godarên hêja heta beşeke din, mijareke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehe û felsefe nemînin bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه و فلسفه